Keçika min jî sênîka wê nîçayê destê wê digot bîne hundir ber me. Min dî carekê got goyanê wa heval hatin. Heval. Heval hatin ne yek û du do belkî 20 heb hebûn. Hinek cîranê me di nav wan de bûn. Min wan nerî kêfa min hat û dikenim û diştexilim. Dî hinek dihatin, hinek dihatin. Ev keçikê min î gol vê dekê bû. Min got lav de rab rabin rabin herin ev ode. Ev a mêvana bû. Min got herin wê odê wextî Zeyneb bê. Mala min xerab bû lav. Min got wextî Zeyneb bê. Min dî dey nekir keçikê. Wila min dî min dî gelek hatin hundir tije bû. Min got lav ma Min got welleh tiştek heye. Ev çima hûn wilo gelek hatine? Çima cîranê me di nav we de ne? Ev bo çi? Ev wela eyn lawkê mala min xerab bû. La layê layê min Mihemed. Min ca ez giriyam û kir hewar min got welleh Mihemed şehîd ketiye. Min dî keçika min got na yadê got ne ne Mihemed e got ma ne Zeyneb e lê pepû. Min neket serê min jî. Keçê Zeyneb çilo got keçê me ne teyarê lê xist. Rastî yanî ji bo şehîd Zeyneb yanî em wek malbat bi giştî li ser rihê welatparêziyê em mezin bûnin. Ji destpêkê de dayik û bavê me li ser vî rihê em xwedî kirine û em mezin kirine. Yanî nayê bîra min temenê me çi qeyse bû dema ku me heval nas dikirin heval dihatin gel me. Ji wê gavê de em li ser vê rihê em mezin bûne. Bi wî rihê dema em em mezin bûn yanî xem û xeyalê me bû ez bûm, Zeyneb bû, xwişkê me nî din bû, birayê me bû. Timî me digot Kesên li Ewropa, kesên li deverên din gelek carî dema ku meşê wan derdiketin, wisa me meraq dikir em tevlî van meşa bibin. Me yanî di xem û xeyalê me de bû kengî şoreş çêbibe û em jî tevlî vê şoreşê bibin û em kar û xebat em bikin. Zatenkariyê wînakê jî bêhtirî xwe li ser lêgerîn û parastina hepsa bû. Ev hepsê ha jî wekî hûn dizanin hemîn kesên xirab ên ku hatin ketine vî welatê me de zarokên me şehîd xistin, bi şûra girtine ser dayik û bavê me, welatê me dixwestin wêran û teran bikin. Xebatek ji wan xebatê Yilmaz ew bû ku erbê van însanan di van hepsa de bêhtirî xwe di aliyê ewlekariyê de hişyar bê. Di sala 27 meha niha di 2022 de Yilmaz û hevala xwe Zeyneb berê wanekî li bajarê Dêrikê bûn ku herin ser a karê xwe. Balafirên dewleta Tirk ên bê şifêr her du heval hedef girtin. Di li rêya Dêrikê de di mefreqê Tilcemanê de heval Yilmaz û heval Zeyneb şehîd dikevin. Zaten wek malbat jî em serê malbatê bo şehadetê bilind e. Ew şehadet şehadeteke herî pîroz bû ji bo malbatê. Qa bêjim ez ê hindikî ser Şehîd Yilmaz bêjim. Şehîd Yilmaz gelekî henûn bû, qenc bû. Welatê xwe ve girêdayî bû, bi dost û hevalê xwe ve girêdayî bû. Dixwest rihê xwe bike bedêla hevalê xwe de. Û xwedî malbatê ve jî gelekî girêdayî bû. Gelekî hij dayika xwe dikir. Di ber min disekinî digot ya dê ez ji vê dinyayê sax bêhtir hij te dikim. Karê xwe dikir û serkeftî bû di karê xwe de. Dera çûyê de elhemdulillah heta niha jî dewsa wî xuya ye û alem qencî behsê dike û serê me pê bilind e û elhemdulillah.